Baş e. Te çavê ji gotina min dernakeve. Wê her tişt ji min re got. Ê ez jî bav im. Min hilda ji wê re got, Keça min, qîza min Hamlet Mîrza ye. Qoz bi qozon re, boz bi bozon re. Û paşê jî min gotê, Mêze, mêze, li malê rûnê û bi riyê wî nekeve. Ê wî jî kofî li wî xwar kir, kul û keserê bi wî girt, ne xwar û ne jî vexwar. Bi tûrê xew nekete çavan jar bû, kete vê rewşa ku niha li ber dê zare zara wî ye. E. Lê xanimê, te dî çi çîrok e? Di serî de te kir naz û tûz, lê tu bala xwe dê çawa dişibe çîrokên min. Korona dişibe û hew. Yek jî ez piçek fikirîm. Di rastiya xwe de Riyazar Çengîz eslê xwe kurd e ha. Ya de here lê xelkê ser me nekerîne. Yek jî tu hey dibêjî yazarçî û yazarçî. Eyb e eyb. Nebê yazarçî bêje nivîsker. Her wî devê xwe yê xweşik ji zimanê Roma reş bişo. Kuro de zimanê min hîn bûye lo. De baş e baş e. Mêze. Navê mêrkê Şêx Pîre. Ango pîremîrekî pîr. Belkî eşîra bapîrî ji welatê me nefî Îngilîstanê kiriye. Îca nefiyê devereke ew qasî dûr kir. Kuro kuro. Ma qey tu nizanî nefî bûn qedera kurda ye kurda. Hema tu kurd be te nefî dikin. Te qij dereceyekî peyda dikin. Gula min, wisa be wan gelek gotin û peyv jî bi xwe re. Grûpa şanogeriyê ji Amedê hatiye Ewropa ku şanoya Hamlet, Hebûn yan Nebûn bi kurmancî pêşkêş bike. Berê li Holanda û niha jî li Södra Teatern a Stockholmê du şevan Hamlet dête lîstin û piştre ev grûp berê xwe dide Amedê ji bo ku ji bînerên Kurdistanê re Hamlet pêşkêş bike. Taybet ji bo ragihandina kurdî a tirkî û swêdî beşek ji piyesê hate lîstin, piştre di konferenseke rojnamevaniyê de derhêner û akterên Hamlet basa vê berhemê kirin û bersiva pirsê rojnamevanan dan. Di heman rojê de kanala televîzyona Swêdê SVT yek di nûçeyên kulturê de raportek li ser Hamleta kurdî belav kirin. Şanoya Hamlet Hebûn yan Nebûn yek e ji berhemên wêjeyî yên herî mezin û naskirî. Wana jê bibê. Çiqa giran? Devana ji çarşiya şewitî. An te ji eşefçiya kir. Mîrbaniya qijika te vana ji kê kirî? Na xêr Ofelya min tu tiştek nedaye te. Vay li min, ax li min, derdem li min, li min, li min. Lo wir meke, lo wir meke. Dilê min jî bi kul meke. Lo wir meke, lo wir meke. Ka gelo tu dilsoz î? Tu bedew î? Ku tu dilsoz bî pêwîst e ku dilsoziya te qisedanê neke bi rindiya te re. Li şûna ku şiyana dilsoziyê bikaribe rindiyê bişîbîne xwe, hew dibîne hêza rindiyê dilsozî ferz kiriye û şibandiye xwe ji Ofelya. Ofelya. Min wextekê ji te hez dikir. Lo wir meke, lo wir meke. Dilê min jî bi kul meke, wer me bice, lo wer meke. Min derew te kir Ofelya, min ji te hez nedikir. Hamlet di dorûbera salên 1600 î de ji hêla William Shakespeare ve hatiye nivîsandin û di 1630 an de bo yekem car hatiye çapkirin. Bûyerên piyesa Hamlet di qesra Elsinora Danmark de rû didin. Mîr Hamlet kurê padîşahê Danmark e, dibihîse ku bavê wî bi destê apê wî Claudius hatiye kuştin. De ku li cihê wî bibe padîşah û jina wî ji xwe re bibe. Padîşah Claudius hest dike ku Hamlet bi çîroka kuştina bavê xwe hesiyaye û dê tola bavê xwe hilde, padîşah Claudius berê Hamlet dide Îngiltera ji bo ku bête kuştin. Lê Hamlet ji mirinê diflite û dîsa vedigere. Padîşah Claudius biraziyê xwe Hamlet tûşî şerekî din dike û şûrê dijminê wî di jehrê de dike û her wiha jehrê tevlî meyê dike de ku Hamlet bi meya jehrî bête kuştin eger bi şûrê jehrî nehête kuştin. Hamlet birîndar dibe, diya wî meya jehrî vedixwe. û Hamlet bi şûrê jehrî li padîşah dixe û bi zorê meya jehrî bi ser wî ve dike. Dûre çi tê? Bay ev jî mêrê te ye. Yê ku lê xist birayê xwe yê tendurist kuşt ew kir tovê riziyayî. Lê dinêrî? He? Lê dinêrî? Ew kîjan mexlûqat bû tu di lîska pîrepistê de xapandî şermê? Rûyê te sor û mor û nabeqê tu dikevî nava nivînê apê min, apê min ê ku bavê min kuşt. Naxêre ku mirov bijî di nava xwêdana baperestiyê ya nivînekê gilnî de, di nava şeqşeqa berzikê pîsê heram de bigevize. Yeq! Yeq! De tu lor bûne şerm nehesibîne bê rû, bê ar, bê ar, bê rû. Her vê çaxê Neçira tere basma. Di nav baxçeyan de gul bûm gula sor bûm. Îza di nava lepê kundê kor de. Hûn dabim re bela xwe bêçim û çem çûm re binê. Gelek hokar di piyesa Hamlet de hene ku hiştine grûpa şanoyê vê piyesê hilbijêrin. Ev piyesa di cîhanê de bi nav û bang, ta nuha tu carî rasterast ji îngilîzî nehatibû wergerandin bo kurmancî. Di dema ku kurdan çi zimanên standart nîne û her wiha çi kurmanciya standart jî nîne, wergera berhemeke weke Hamlet bo kurmancî bi hûrbîniyên wêjeyî û metaforan karekî yekcar ne asan e. Zehmetî min bêguman ew e ku zaravayê kurmancî li hemberî îngilîzî heta niha başa baş nehatiye ceribandin. Bêguman em dizanin kurmanciya jêr soranî di vî barî de xwedan tecrûbe ye. Bes kurdî yanî kurdiya kurmancî ku mezintirîn zaravayê kurdî ye ji hêla nifûsê ve heta niha ne xwedan wê tecrûbe ye 20 sal e hewldanek heye û Shakespeare hîç nehatiye ceribandin. Û bi taybetî di warê ferheng, peyv, wişe û peydakirina wan de û bi wêj, îdyomên kurdî. Min di nava 20 sala de gelek zehmetî kêşand. Ji bo ku ez tiştekî baştir bi kar bînim li hemberî îngilîziya ku Shakespeare di Hamlet de, di Qral Lear de û di lîstikên şanoyên din de bi kar aniye, min gelek hewl da. Ferhengên li ber destê me mixabin têra tiştek nakin bi kurmancî. Û ji ber vê yekê di nava demeke dûr û dirêj re min bi hewldaneke gelekî mezin û di vê di vê rêyê de jî dîsa Ez bêjim bi qasî ferhengên heyî û bi qasî tiştên ku min ji hemû herêmên Kurdistanê berhev kirine ku ew bo min berhevkarî karekî berdewam e, min sûd ji dayika xwe wergirtiye her tim ku wê pir alîkarî daye min di di vê hewldana min a wergerandina Shakespeare bo Kurdî de. Ji bo ku di piyesê de helbest jî hene, Diviyabû ku ew helbest bi rengekî taze û li gor jîngeh û hizr û bîrê kurdan bête nivîsandin. Û li gor grûpa xebata şanoyê têrê nedikir ku tenê tu helbestan wergerînî. Wan dawa alîkariyê ji helbestvanekî kurd kiriye ku bi taybet ji bo vê piyesê berhemeke taybet bihûne. Ji bo ku ew helbest weke heyranên kurdî bi rengekî operalî bête strandin, li gor derhêner Celîl Toksöz diviyabû ku xwediyê rola dayika Hamlet stranbêj be û ew jî bû hunermend Rojda. Lîstikvanî tiştekên cuda ye, stranbêjî tiştekên cuda ye. Yani hêsên wan cuda ne bi rastî. Lê ji bo min zaf cudabûn min nedî ji ber ku ez 20 sala li ser dikê me. Yani têkiliya min bi gel re, bi stranên xwe, bi her awayî ez xwe digêjînim dilê gelê xwe û bêjim bi hezara bi hezara ez derketime hefa gel filan bêvan. Lê lîstikvanî ji bo min çawa cuda ye? Ji ber ku ez rih didime Mîrbanû. Mîrbanû jinekên qesrî ye, jinekên bêjim çîrokekê çîrokekê de taybetmendiyê de ye. Ez rih didime vî ez bim Mîrbanû, ez nabim Rojda. Taybetmendiya wî ew e, ez ne Rojda me li ser dike, ez Mîrbanû me. Hêz têwariya wî çawa dide? Cudabûna wî ew e ji ber ku ez Bi stranên xwe ez mîrbanû tînim ziman, bi kurdewarî ez mîrbanû tînim ziman, bi hêstên kurdewarî, bi gewrîna kurdewarî ez tînim. Yani êş û elemên ça bêjim jina kurd êş û elemên xwe bi gewrîna xwe bi stranên xwe tînin ziman. Di vî çîrokê de jî ez vî rolê digirim ser xwe. Ez tiştên tên serên min keyfa xwe jî û nekeyfxweşî jî ez bi stranê xwe tînim ziman wek dengbêjekî. Ev tiştekên xweş e. Ji ber wî min qebûl kir, ji ber wî ez hez dikim. Şanoya Hamlet a ku îro li Stockholm dête lîstin û siba jî li Amedê, gelo cudahiya bîneran çi ye? Gelo tiştên hevbeş di navbera trajediya sedsala şanzdan de li Danmark û trajediya rojane li gelek beşên Kurdistanê çi ye? Ana lîstika Hamlet li gor min replîka wî yê zaten bi navdar to be or not to be hebûn yan jî nebûn. Me we lê zêde kir me hebûn yan jî tunebûn jiyan yan jî mirin û dawiya dawiyê dibê berxwedan a neman. Yanî ji bo Kurda ana ji aliyê ziman, ji aliyê çandî, ji aliyê hunerî û ji aliyê polîtîk ve bûn yan jî nebûna wan e dem dema wê ye û ji vî alî yanî ez lîstika Hamlet bi wê replîkê bûn yan jî nebûna Kurda ez dixwazim bi temaşevanan vaya em ser şîrove bikin bira temaşevanê me ser vê meselê bisekin ez dixwazim vê hestê bigihîjim temaşevanê xwe. Di demekê de ku zimanê kurdî tê înkarkirin û weke zimanekî seqet û bêkêr ji hêla dagirkerên Kurdistanê ve dête danasîn, karekî yekcar girîng e ku berhemeke weke Hamlet bi kurmancî bête pêşkêşkirin. Celîl Toksöz dibêje ku mafê axaftin, jiyan û derbirînê bi zimanê zikmakî tiştekî herî siruştî ye û li vir dê zimanê me bibe pira aştiyê û hevtêgihiştinê. Ji ber ku wêje milkê mirovahiyê ye û em jî beşek in ji civaka miletan.